da berası teknoloji şeyler biliyor. Olaraktan bundan sonra bu uyuşturucunun bizim sokaklarımıza, evlerimize girmesine izin vermeyeceğiz. Bütün gençlere destek derken, gencime kadiyan, em be gencman, em be zarugman, İro vit şirketi navalıcı, gere bütün em destek bidin hevudu, yak nebi İro ve em tişin, em be jnua jimraçı, ev be jimraçı vit tişti safi nabe. İro keçaviçe, fırka keçe metinene, fırka evladı metinene, bütün behevra ne tırsın, tırsandım vit tişti safi nabe. Bütün behevra bin em van tişta jnava xud derxin. Lice da tişkiyavat nebun. Ve ketiyana valice emiri destekler ne kevin sıvı başka her türlü testleri mevzar keme. Em behevra yardımcı bin. Ez hum din peş, em din peş, bütün dayık hemu brab din peş. Kezaba dayık at şavte. Keseki na şavte. Dayık çilbeb dayık at va. Bir çiğ ketiyana va me em nikarim via emiri nava xudar nekhin sıvı başka türlü testleri me. Başka tişte peşe zar keme. Em behevra destek der kevin. Metırsın. Ez natırsın. Ez din peşe emyan bre hemuz bidin paymen. Em ya em xwazin biqedînin. Ehla dercim tez nav bikim. Em dest bidî destê hev. Em hemû dê bibin fena hev. Em dest nedî destê hev. Em nabî fena hev. Em ê her yek bêjî ji me re nabo. Pêşî bira mehla dercim tê. Xwe bida hev. Ji de vî asrarê xwe berda. Bira van hevalê bi van hevalê wana digerin bira nê nava mehla me. Eğer van ji hevalê me jin bi gencan ra bi gelê gencê me dercim tê dest bidin destê me ez diya wan me dim pîşiya wan. Ha dî genç kî çû newala me bira xeber bidin me dayîkan bira genç neçin. Em dayîk pîşîne. Em ê darê xwe bigirî em ê li nava serê wan xî. Wextê em çû me dar nava serê wan xist carkî din yek nay mehla me. Parka me têda pir tişt dibû. Parka me park nene, bira yek ne parka me em naxwazin. Der û cîranê parka me hene. Bira Sabîl parka me derkeve. Ewa nabo. Wexta em dest nedî ola siba îro serê ev van tiştan tê. Serê zarokê me da tê, torunê me da tê, toruna da tê. Bira van gencê me dişirmişê, torunê xwe bibin. İro em dinê dane em siba tunê torunê wan daha perîşan dibin. İro hatine vî madeyê siba tê hundirê malê. İro dur huzura vi civatê sahatiye berderî tê hundirê malê. Evî sayî îro em ne zivrînî. Em pîşeya sayî negirî em siba nikare pîşeya wî bigirin. Em îro dixwazin hemû bibin yek. Em her mehla di mehla xwe de şiar mehla xwe de rabopiyan. Dêrjint mehla xwe de rabopiya. 12 mehelê licin her yek cîkî rabopiyan yek nikare tiştî bika. Erebekî hat yekê şevê di duyî şevê erebe tê nava licê çi. Tu mêzetkê tên parkê dilê me dixwaze em bê parkê mêzetkim tu jî ne. Ne nas dikim kîne ne herê. Tu mêzetkî çî ber newala tu nikare biçî çem pîknîkî ji xwe biçî cîkî tu mêzetkî tu jî asrar cî ne dikişînin. Van kotkan destê wanan van tiştan destê wanan em naxwazin. Berê tu nebû. Hema bû 2 sal pir hatiye berdanê hema faûşi zî îsal zêde bûye. Berê hebû temrandî bû hema îsal zêde bûye. Hani çî cavka ozman ya xwedî texsiyan fedî bikin ozmana mekin texsiyan me bin nava malan ne bin ber deriyan me bin ber bîna hûn wexta dibin fotoğrafê wan binî de bikişînin bibin bidin partiya xwe xel ji bo çi ye xelkê me ji bo çi heye ya gerekî em ji bo xelkê xwe piyan bisekinî ya em hemû wexta dest nedî destê hev em nabîsin bav û kalê me zamankî pê jotê me xwedî dikir em ana pê asrara xwedî dibin kesinlik re ewa nabo em vê qebûl nakî. Mesela tiştekî xweşin heye yani. Ez ê dixwazim ki yani te diye bila millet bêdeng nemîne millet rabo millet vî tiştê qebûl neka ji xwe gerek qebûl neka bila rabo dawa evkê xwe bika yani evî çi ye evî rezîlatiyê çi ye yani heya ana li cê çawankî bûn li cê çawankî bûn li cê şereflî bûn li cê namuslî bûn navê li cê Avrupayê de deng da ana yani vî tiştî bila qebûl nekin bila rabin yani nava dewletê de ye dibêjin yani vî tiştî çawan pê bihesê karekî yani destbavêjê pêvana de cezab dawan mesela hemû tiştan yani karê bika destî dirêj e dazî binê erdê de dika xwarê qisa mişko dika jin destê binê kevrê ye edbim ki bila rabin hindîna yani ew bikin bevre yardım bikin bevre bila rabin yani marif tirsê qîsam çawa natirsi eş ve gencan
قزم أجبي جنجانا وتبم يعني مثلا ويفنا وانا يعني تشتكي وصاكي برزوري بريوكي يعني هم الشرف قزم إيرو أنا ام قبول ناكي بعد ما ام تشتي قبولكي ام نظاني ايه شاي ام نظاني شاي خذي قبول لك كانت يا قبولناك على الدنيا إيجاز نابو من متت مدى جواب كالي مدى جمرة جس نادا كي حكومات وان بقري حكومات وان دوات كاوندر إيمان يسلس وزير المال أخوي إذا قبول دو خدي قبولناك يعني جرى مرو شريعة خدي بكاش خوفا خدي بترصي إيش ملاتيلا إلا نذهل كل نشط فراغ المراكل أمشوي فيلجتي يعني دعوة المتر ها مو عيب كان دي جار كنا حشي حاضرة يقول أول نخا قارشي قلي خلقي لفل قارشي جني خلقي لفل بلا جني خوان نقجن لا ولا تشتي نبا شيء عيبة شرفة مرة نابي رجي شتيا كاسين لغلا ام قبولناك قزاما تشتي اوك ام كرمانجا قبول نام كرمانجا نافي كرمانجا بدنو اواب كنو دولة نافي وان خريج بكيو تشتي خريج بكيو فلام بكيو بيفام بكيو قزام ام ناخذن بدات دولتي كرنا حالتها اي بدات تشتي ام ناخذ قزاما جبوي بران بوي خوينا قريش كنقول يا خوينا ملا تيبخون قزاما او يا ونا اي قزام بريا كتيبن ام يكبن ليه ام تبقى قزاما ام تذكر مانجن ام تبقى خلقي قندانا قزاما ام ناخذ في تشتيبو نعملتي ماذا تولد بيجي برا مثلا برا اوزي بنها بالي معه ناخذ ام كرمانجي خبر ناخذ ام في تشتيبكن برا جزا حكومات كيف بدنا في اسمه اوت كي زمان داريكي تقريه كيفتك اي وام دبن شحقي والماء حسابي والماء جينجي ما وات الرياح رابدتكن قيزي ما الرياح رابدتكن بجني ما الرياح رابدتكن جناو ميراج افدن برداني قي زمان ام ناخذ في تشتيبو ام تشتي خراب قبولناك ام تشتي باش تخوزي ام زي باشي تخوزي مثلا خرابيه ناخوزي قيزي مزيانه لا مزيانه ام بیا تخوزي كي زار كي ما مثلا مكتبه السيرفيس سوان جرى هبو بيلنغان تشنتي قنانا حزار تشتري دايه ام بیا ام نويري يعني حيانا وان تشيني تشنتين ام دبجي تشتينا السري وان تشتينا بو يعني اوكز دبنزي فانا زار كي مارنا خوازي يك زيوابو قلب دنگ نميني ملت تالجي همي Tamam em bir pıskıreke ve نامكنين التركي نبي بيت زبير Mahmut Sayın.